Li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê doh yekem roja cejna Qurbanê bû. Lewma hin dezgeh û rêxistinên xêrxwazî sewal ser jê kirin û goşt li ser malbatên hejar belav kirin ku ev yek jî ji dabû nerîtên vê cejnê ye. Li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê Komeleya Comerd ya Xêrxwazî du sewal ser jê kirin û li ser hejarên bajarê Qamişlo belav kirin. Em Komela Comerd îro me du nehbûn gurandin ji bo gejna Qurbanê me li Belengazê Qamişlo gerandin û her sal kêf û xweşî bê û gejna we pîroz bê. Her wiha li bajarê Deraa yê Sûriyê jî Dezgeha Şam ya Mirovahî bi piştgiriya her du dezgehên Eîd yê Xêrxwazî û Raf 160 pez û du golik ser jê kirin û li ser derbider û pêwestîdaran li her yek ji devera Wesit û Qel'a û Cêdûr û Îzra li gundewarê Der'a belav kirin. Li gundewarên Idlibê jî dergeha xêr ya li devera Cisr Şuxûr 75 ajel ser jê kirin û li ser derbiderên gundewarên Laziqiyê yên li gundê Bidama û El Şixir û Hetiya û Ermela û Ez Zirf yên li gundewarê Idlibê belav kirin û ew ê di rojên cejnê de 200 ajelan ser jê bikin da ku li ser 3000 malbatên derbider bêne belavkirin. Her wiha Ofîsa Hewarçûnê ya Yekbûyî li bajarê Eldomêr li gundewarê Şamê jî 60 ajel ser jê kirin û li ser malbatên şehîd û girtiyan û hejaran belav kirin. Me weke Ofîsa Hewarçûnê ya Yekbûyî li bajarê Eldomêr 60 ajal ser jê kirin û her malbatek yek kîlo û nîv goşt wergirt û li ser malbatên şehîd, girtî û hejaran hat belavkirin. Li Ghouta Rojhilat jî tîma Mulhim ya xwebexşî 30 seriyên pez ser jê kirin û li ser 500 malbatên derbider li bajarokê Xan Şêx û Elmiqêlbiyê û Eltîbê li Ghouta Rojhilat belav kirin.